Yanî tevayî gelê me û hemû hêzên demokratîxwaz bi hestiyarî nêzîkî nêzîkatiyên ji Rêber Apo re nêzîk dibin û her wiha daxuyanî wî jî xwedî bandor in ji ber êdî di heremê de guhertinên mezin çêdibin, herem ber bi yanî tiştên nuh tên damezrandin, nakokiyên mezin jî hene û her wiha hêviyên çareseriyê jî hene. Ê demên bi vî rengî de û bi taybetî di Kurdistanê de, gi Kurdistanê de jî guhertinên mezin yan jî hêviyên mezin hene. Wextê ku daxuyaniyek wek vê daxuyaniyê yan jî tê têkilî û pêwendiyek wisa bi Rêber Apo re çêdibe, ev tê wateya gi rênîşandayînek derdikeve ortê û her wiha ji bo tevayî gelê Kurd jî dibe cihê wek rênîşandayîna a gi berê wek Rê çember yan jî dorpêçek li ser serokatî hebû. Ew dorpêça han bi rengekî ji rengan dengên ji hundirê Îmraliyê tên yan jî nerînên ji wê de tên, ev jî rê vedikin li pêşiya hin mijaran û dibin alîkar ji bo çareserkirina pir pirsgirêkan. Ji ber wek hûn dizanin yanî bandora serokatî li tevayî Kurdistanê diyar e. Bandora wî ne tenê li ser Alîgirên hundirê partiya PKK'ê de yan jî rêxistinên Tevgera Azadiyê de. Bandora wî li ser tevayî gelan û li ser hemû heta navendên siyasetê jî heye. Ji ber vê pir giring bû di demek wiha de daxuyaniyek yan jî nerînek ji wê de hat bihîstin. Yanî di van guhertin û gavên ku Rojhilata Navîn û Kurdistan ber bi diçe yan jî texmînên ku pîlanên ku tên texmînkirin di nav van teva de hinek tişt hene giring in ge mere zû hişyar be û hayedar be jê. Ew jî di van bûyera nêzîkatiyên Zînewertê û tevgera leşkerî û tehdîdên ku hebûn, tevgera ku derket ortê ne tiştekî Wisa ji rêzê bû. Yanî mînak ez bêjim heger pdk hêzê xwe yî leşkerî bir wir û YNK û pkk li wir gotin em ê şer bikin û berê xwe dan hev û şerek derket wê çi bibe? Yanî hersî tevgerên Kurdistanî yê xwedî bandor in. Wê çaxê ev şer û pevçûn yan jî nakokî em bêjin heger nakokî derket û mezin bû Erê bûyer wek bûyera tenê cihek wek navê Zînewertê tê binavkirin, lê ew dibi mifteyek yan jî dibi deriyek ji bo derketina aloziyên pir mezin. Ji ber vê nîşandayîna riya çareseriyê ji bo ku ev nebe pirsgirêkeke mezin û çareserî jêr bê dayîn ev tiştekî pir giring bû. Heger her hêzekî wek xwe bigota na wek ez dibêjim û ya ez dibêjim divê pêk bê, Wê çaxê wê şer derkeve. Ê şer derkeve çi bibe? Ma ji xwe di di Kurdistanê di wek tevgerên Kurdistanî ê di asta her çar perçeyê Kurdistanê di xwedî bandor ev hersî teref in. Mînak pkk û hêzên xwe di wê heremê de ne bi dehê sala û YNK jî dibêje ez berê ji xwe ê vê de û miletê herema min e û yen bibûrîn YNK û pdk jî bêje ez jî bêm Hêzê xwe bînim wir, wê çayê çi dibe? Nakokî mezintir dibin. Ji ber vê banga ku ji bo Qendîlê jî hatiye kirin, ji bo YNK'ê jî, ji bo PDK'ê jî ew e ku dewsa ku alozî mezin bibe û şer derkevin, li hev rûnên û guftûgo bikin ka pirsgirêk çi ye, çareseriya yê çi ye. Yanî ji bo çi Kurd Destpêkê şer bikin dûr îca hinek bên wan li hev bînin û dûr wê îca li hevdûrûnên li hevdû bikin. Bila destpêkê li hev bikin. Yanî ne mimkun e ku yek bêje em riyê çareseriyê tune ne, ê aştiya ne. Na hene. Hene bes çi lazim e? Biryardariya pêkanîna aştiyê û lêgerîna çareseriyê. Ê terefên sereke ev in, wî jî pdk, YNK û PKK bi nav kiriye û ev hersê teref gerek e bi taybetî ê ku li ser erdê ana di başûr de bi rengekî wê de bi rê ve dibin di aliyê başûr de YNK û PDK ne. Gerek de ew jî hîn bêtir bi hesasiyet nêzîk bibin û nehêlin ku ev mijara zînewertê bibe sedemê nakokiyek û aloziyeke Kurdistanî. Yanî beriya her tiştî ev lêgerîneke ji bo ku girê li pêşiya bijareya şer bê girtin. Yanî em çima. Li diyalogê, li guftûgoyê, li hevdîtinê, li çareseriyên aştiyane nagerin. Ji bo çima em berê xwe didin nakokî û şer? Gerek e û taybetî Kurd em vê zanibin. Yanî ji bo çi pirsgirêkek derkeve destpêkê şer tê bîra me, diyalog nayê bîra me. Ji bo çi ew diyalog piştî ku pirsgirêk mezin dibin em diyalogê esas digirin. Ji bo çi berî ku mezin bin em diyalogê esas nagirin. Nimûneya wê jî wextê peymana ku di 82 de hatî îmzekirin di wir de diyar e. Yanî pir madde tê de hene. Yek ji maddeyan çi dibêje? Dibêje hêzên Kurdistanî rêz nîşanî hev didin, xisûsiyeta hev û çi pirsgirêk navbera wan derkevin, wan pirsgirêkan di riya diyalogê gerek çareser bikin. Yanî ev gotin e, gisibe di navbera me de tiştek, aloziyek, kêmaniyek, tiştek çêbû, em hema li hev nexin, em pirsgirêkê mezin nekin. Em li hevdû bigerin, em hevdû bibînin, em wî mijarê guftûgo bikin û em çareseriyek wisa pêş bixin. Ew peymana ku di 82 de hatiye dayîn wek peymanekî esas yanî dibe bingeh ji bo hemû têkiliyên Kurdistanî. Ji ber hesasiyeta wê, ji ber ev terefên Kurdistanî mezin in yanî evana jî têkevin nava şer di wê çaxê di Kurdistanê de tiştekî bi dirî aştiyane re were çareserkirin dernakeve ortê. Ve madeyên ku di wê peymanê de hatine ew kirin madeyên ji alîkî de xisûsiyeta her perçakî diparêze lê hebûna hêzekî din Kurdistanî li perçe jî diparêze. Meselen madakê de vê dibêje, Dibê heger erê rast e her rêxistineke Kurdistanî li perçeyê êgo gi jê derketî yan jî di wir de tekoşînê dike, li wir wê karê xwe bike û gi pirsgirêk ji derketin gerek diriya diyalogê çareser bikin. Ê ev madde diyar e. Madam wisa ye wê çaxê li Zînewer tê bi li ku be? Pirsgirêk heye. Wê çaxê bi vî ruhî, bi vê hewldanên çareseriyê nêzîk bibin, wê çaxê tu pirsgirêk dernakeve û şer û pevçûn çênabin. Zana ana yekîtî cudayî û îtîfaq cudayî. Yanî beriya her tiştî divê îtîfaqeke Kurda bi giştî çêbibe. Di him her perçeyê Kurdistanê di hundirê xwe de û di nav her çar perçeyê Kurdistanê de jî. Yanî îtîfaqek, lihevhatinek li ser hinek prensîb û rêgezên bingehîn pêwîst e. Ev herdem pêwîst in. Paşê gava hîn pêşketîtir çi ew mersela yekîtiyê ye. Îdî yekîtî dibe gavên pratîk yê wê îtîfaqê û hîna heta dikeve hinek ziraviyên kar de jî. Ê ev e ne tenê ji bo Bakur, Başûr, Rojhilat, Perçakî bi tenê yan Rojava bi tenê ye. Ev ji bo tevayê Kurdistanê ye. Ji bo giştî jî wek te dî Kongra Netewî di rojevê de bû, mijarên bi vî rengî diketibûn rojevê berê jî û ana jî dikevin rojevê û her wiha her perçakî Kurdistanê gerek di nava xwe de jî. Mesela mînak ana li vir Rojava pir partiyên Kurd hene. Hinek partî hene bi navê ENKS'ê wisa tev li vê tecrîba rêvebiriyê û saziyên heyê û MSD'ê û QSD'ê û sîstema guheyî tev lê nebûne, derve wê mane. Çima tîfaqek çênabe bi wan re? Ji bo çi bila tîfaqek çêbibe û di encama wê tîfaqê de partî êdî tev bên bi hev re yekîtîkê xwe çêbikin. Koalîsyonekê çêdikin, lihevhatinekê çêdikin, cebhakê çêdikin, ew dibe cuda. Lê destpêkê gerek ew îtîfaq çêbibe. Serok Apo herdem vê bang dike û em pir cara jî dibihîzin yanî wextê daxwazên wî berê berî Îmraliyê jî û di piştî Îmraliyê jî herdem ev gotiye. Pêwîst e kongreyên netewî jî çêbibe û her wiha di her perçeyê Kurdistanê de îtîfaq û yekîtiya netewî a Kurdan çêbibe. Ji bo Rojava jî ev e dimeşe. Rojava jî berê jî ji xwe gavên di vê derbarê de amadekariyên xwe me ji bo yê dabûn nîşandan a jî ana jî em dibêjin çi gavekî di vî alî de bê avêtin, çi fedekariyê ji me bên xwestin em amade ne ji bo ku em pêş bixin. Û gerek e partiyên me yê din jî ê ku wisa derveyî rêvebiriyê û derveyî van saziya man ew jî bi wî ruhî nêzîk bibin û em bi hev re tîfaqa xwe pêş bixin. Û ev banga serokatiyê ji bo me jî watedar e yanî xwedî bandor e û em wê girîng dibînin û bi wî ruhê han em dixwazin wek çawa em dibêjin bera li Başûr Li Zînewertê şer dernekeve, pevçûn dernekeve, levatin pêk bê. Bi heman demê de em dixwazin Rojava jî li Qamişlo jî tîfaqa hemû partiyên Kurd çêbibe. Ana tişkî ilmî ye yanî ana yanî wek şîreteke, wek nerîneke, pêşniyariyek her kes dibêje. Heta rewşenbîr dibêjin, siyasetmedar dibêjin, heta kesê ne Kurd, her kes dema lê guhdar dike xwe tê pirsgirêkek derdikeve, ya divê bi hêvîn hûn şer nekin, hûn pirsgirêka xwe wisa çareser bikin. Mesela nekevin xizmeta pîlanên hêzên dagirker, nekevin xizmeta pîlanên Tirka, nekevin xizmeta pîlanê welatên din. Dibe ku ev welatên yan dewletên hegemonîk mesela dixwazin di herêmê de alozî mezin bibe, Dixwaze Kurd xwe bi xwe bi hev kevin. Ma kî van hêza ev hêzanan esasen naxwazin Kurd bibin yek. Pirsgirêk tune bi jî ew dixwazin pirsgirêka çê bikin. Ê gerek em wek Kurd vê zanibin. Yanî berjewendiya me teva duê dê ku tîfaqa me hebe. Ê xutê ku ji vê tîfaqê yek xwe bide alî û tevlê nebe, gerek îdî gelê me jî û em tev jî kî dibe belav be. Em bibin xwedî helwest, helwestekî civakî, helwestekî him siyasî, him eşîrtî, him olî, him rewşenbîrî, him siyasî, him ji hemû aliyan de. Yanî bila zanibe ku wî şaş kir. Banga her kesî û daxwaza her kesî îtîfaq e. Tu ji bo çi derveyê îtîfaqê derdikevî? Ma ne tu îtîfaqê nakî wê çayê şer derkeve. Ê şer derkeve ev şer bi kê tê kirin? Ma ne bi zarokê vî miletî tê kirin. Xort û keçên vî welatî ne. Bera xort û keçên me di şerê navxweyî de neyên kuştin. Bera jiyana xwe ji dest nedin. Dewsa gemû qeysî bi hev kevin û ji alî madî de, ji alî ruh de, ji alî manewî de, ji hemû aliyan de zerer e. Em bi hevdûr îtîfaqê bikin. Na heger tu li dijminan guhdar bike, hêzên dagirker û hêzên din guhdar bike, ê bêguman ewana tu carî naxwazin îtîfaq û yekîtiya Kurda çêbibe. Ana ew ji alî başayîna wê de çi ye? Şoreşek çêbûye. Ev şoreş li ser xeta siyemîn e. Şoreşekî li ser felsefa netewa demokratîk e, biratiya gelan e. Tiştê wê baş di rewşên bi vî rengî de tu veger kitêbên dîrokê de jî tê bibînin. Di her tim wextê di welatekî de alozî mezin dibin, rê vedike li pêşiya ku pêkhatiyên wî welatî bi hev kevin. Nakokî di navbera wan çêdibin. Mînak, olê wan ne yek bin, Ev ol û ev ol bi hev dikevin. Netewa wan ne yek be, ew netew û ew netew bi hev dikevin. Taîfa wan, mezhebê wan ne yek be, bi hev dikevin. Yanî aloziyên bi vî rengî rê vedikin li pêşiya ku milet êdî nakokî navbera wê zêdetir bibin. Carna koçberî, carna birçîbûn, carna şertên şer rê vedikin ku alozî hîn mezintir bibin. Ana tiştê baş çi ye? Di herêma me de em ne tenê kurd tenê jiyan dikin. Em Kurd jî hene û bêguman çareseriya pirsgirêka Kurd serekeyî gerek e, lê feqet li kêleka Kurda Ereb jî hene, Suryan jî hene, Aşûr jî hene, Ermen jî hene, Tirkmen jî hene. Ê pekî evana tev heger projakê wisa tune ba, tu zanî wê ana çi halê me ba? Wê ana halê me ne em û rejîmê me bi hev ketana, em ê xwe bi xwe bi hev ketibana. Lê berûva cihê çi çêbûye? Bala xwe bidê, Hêzên Sûriya Demokratîk çêbûye, Kurd û Ereb û Suryan bi hev re şer dikin, bi hev re şehîd dikevin, bi hev re birîndar dibin, bi hev re berxwedanê dikin. Rêvebiriya Xweser çêbûye, Rêvebiriya Xweser Kurd jî tê de ne, Ereb jî tê de ne, Suryan jî tê de ne. Lê herek bi nasnama xwe xwe îfade dike. Evana esas tiştên erênî ne, yanî tiştên gempê serbilind in. Lê tiştên ku neyînî yan jî tiştên ku bên rexnekirin jî hene. Ev xeta siyemîn tam hîn rûneniştiye û du aliyê wê kêm hene. Yek ji xwe di hundirê xwe de kêmaniyê wê, kêm tecrûbebûna wê, lawaziyên ku hene rojane tên jiyankirin ewana wê bên derbaskirin. Ewana tiştên pratîk in. Lê di aliyê wek mebde'ê am de çi kêm e? Alîkî wê yî Sûrî heye û alîkî Kurdistanî heye. Di aliyê Sûrî de balê dikişînin ser vê. Dibêje, wilo bi tena xwe nemînin, nebêjin em Kurd li vê herêma Rojavayê Kurdistanê ne û hema em ê di gund û çend bajar û gundê me hene. Em ê di vir de pirsgirêka xwe çareser bikin û te dî Ereb dê Allahuma nefsî. Hema em tenê û qediya îşê me ji tişkî tune. Divê hûn wilo nefikirin. Herêmên din î Sûrî ji berpirsiyarîtiya we ye. Yanî miletê din î Sûrî jî berpirsiyarîtiya me ye. Ereb jî, Durzî jî, Çeçan jî, Turkmen jî, Sunnî, Elewî, Kurd, Ereb yanî her kes berpirsiyarîtiyeke. Bi qasî ku Qamişlo û Efrînê û Kobanê berpirsiyarîtiya me ye, divê em zanibin Swêda û Der'a û Hums û Hema û Lazqiyê û Tertûs jî berpirsiyarîtiya me ye, Şam jî berpirsiyarîtiya me ye. Yanî di asta Sûrî de te çi kir? Te çi xwêsî karîbû mînak xeta siyemîn bi wan bida fêmkirin? Yan jî fikrê netewa demokratîk bi wan bida naskirin? Me bi rastî bi wan daba naskirin, ana wilo hinek dernediketin rewşenbîrên ku elasas qaşo rewşenbîr in, dibe Kurd cudahiyê dixwazin. Tu Kurd cudahiyê dixwazin. Mana xeta sêyemîn ne wisa ye. Çima vê dibêje? Belkî hinek jê bi nêtek ne baş dibêjin. Lê hinek jê bi rastî fêm nekirin, nas nekirine. Ev çi maniyayê kêmaniya me heye di vî alî de. Di do di asta Kurdistanî de em tu carî gerek vê wisa nefikirin. Bi tenê Rojava Pirsgirêkê xwe çareser kir yan jî Bakur Rojhilatê Sûriyê û di hundirê Sûrî de me ez bêjim mînak me pirsgirêk çareser kir. Hemû tişt weko qediya neqediyayê. Pirsgirêka vir hundirê erê di hundirê Sûriyê de ye lê bêyî Tirkiyê jî çareser nabe. Bêyî Iraqê jî çareser nabe, bêyî Îranê jî çareser nabe. Yanî bêyî ku get Kurdistan, hêzên Kurdistanî jî û dagirkirên ser Kurdistanê tu wan jî ber çav derbas neke tê wê nirxandina te kêm bimîne. Yanî ne mimkun e tu xeyal bike gil vê de wisa çareserî û aramî û sîstemek demokratîk û hemû tişt çê bibe û tu Erdogan ji wilo ji xwe li me temaşe bike bêje yela ev ne sîrorê min îşê min jê tune. Ev ne ji ber ku tu kî yî tu ne kî yî. Pirsgirêka ku di Rojhilata Navîn de heye bi hev girêdayî ye. Pirsgirêka ku di Sûrî de heye bi van welatê din jî girêdayî ye. Îcar pirsgirêka ku perçakî Kurdistanê heye bêyî Kurdistanê jî heye. Yanî pirsgirêka Rojava bêyî çareseriya pirsgirêka Bakur çareser nabe. Meselen ana gil Bakur pirsgirêka Kurd çareser û ba û tîfaq li bi navbera Kurdên Bakur yan Tevgera Azadiyê li Bakur û û Erdogan di heba wê li vir Rojava rehetî heba. Ne, êrîş çênedibû. Û tecrîba wê îsbata wê heye. Salên 2012 û 13 û 14 û 15 Tirk dîs hebûn. Mane dîs eynî ev Tirk bûn û dîsa eynî ev Erdogan bû û em jî ev bûn. Çima êrîş wê çaxê çênedibûn? Wê çaxê li Bakur hewldanên çareseriyê hebûn. Yanî bandor dike. Mesela ana li Başûr jî gi pirsgirêkê Başûr û hikûmeta Iraqê hebin û li Başûr alozî hebe û pirsgirêk hebin wê bandora xwe li vir bike. Rojhilat jî bi vî rengî. Ana li Rojhilat şer derkeve wê wê bandorê li hemû tiştî bike. Ji ber vê balê dikişîne ser vê. Dalî Kurdistanî di bela wilo ti kes nebêjî îşê min ji perçeyên tine û û pirsgirêka perçakî pirsgirêka perçeyên dinê jî gerek hevdû temam bikin. Gerek pirsgirêk hevdû jî çareser bikin û xwedî jî li hev derkevin û her wiha îtîfaqa rêxistinên Kurdistanî Her yek nebêje ez îtîfaqa perçeyê xwe bikim îşê jê din tine. Gerekê îtîfaq bi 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 tevgerên ê perçeyên din î Kurdistanê re çêbibe. Her wiha heta îtîfaqa gelên her her çar perça jî. Yanî wisa hevgirtinek çêbibe. Mînak û tiştê wilo bi rastî hinek gavên erênî û gavên em pê serbilind çêbûn li Rojava de. Mînak demê berxwedana Kobanê Şervan ji bakur hatin, ji rojhilat hatin, ji başûr hatin, ji ji diaspora hatin, ji ji hemû derê hatin. Dema Efrînê şervan ji ji hemû derê hatin. Ev tê çi wateyê? Ev tê wateya ev şoreşa Rojava bû şoreşekî her çar perçeyê Kurdistanê. Be fedekarî û qehremantiya gotê kirin dibe a her çar perça, encamên gotê girtin jî dibe a her çar perça. Aloziya ku derkevî jî dibe a her çar perça, çareseriya ku pêş bikevî jî ji bo her çar perçayî. Ji ber vê jî ew balê dikişîne ser ku wisa em teng nefikirin, biçûk nemînin, nebêjin hema tenê bera biçûk bûyan bi. Bila na, bera biçûk bûya te bi wê tu nebe. Wê sibe bipelçiqînin. Divê ku tu xwe bi hêza Kurdistanî xurt bike ta ku karibe van destkeftiyan biparêze. Ana biryar çi biryardariya me heye ji bo gavekî heger ev gavên û însiyatîfên ku hene ji bo Yekîtiya Netewî yan Îtîfaqa Netewî bi heme hêza xwe em hewl bidin ku bibin bersiv jê re. Tiştên ji wê re pêwîst ku em mebadiên xwe biparêzin û destkeftiyên ku hene biparêzin û pêş bixin. Bê guman em jê re em ê demên pêşiya me de jî çi gavên bên xwestin em ê amade bin. Her wiha ji bo pêwendiyên bi pêkhatiyên din re, ji ber dema em dên pêkhatiyê din ne ku em dibêjin bera pirsgirêka Kurd neyê behskirin. Yanî bê guman pirsgirêka Kurd were çareserkirin lê em naxwazin pirsgirêka Kurd were çareserkirin û em û pêkhatiyê din jî têkevin nava şer de. û nava pevçûnan de. Em dibêjin bila ev jî bê çareserkirin lê ne şaşik û têkiliyên min baş bin bêdin re. Bila ew jî bi me re bin yanî dinya xera nabe. Meselen em bêjin jiyaneke azad û demokratîk be û pêkhatiya ereb jî bi te re wê wê projeyê biparêze çi zerera wê heye? Madam tu wek kurd nasnama te û hebûna te û hemû tiştê te hebe. Heta sazîbûyîn. Firebûyîn. Meselen divê gelên Sûrî tev rastiya proja me zanibin. Divê beşên din î muaredê tev rastiya proja me zanibin. Heta meselen heger bi rastî em xwedî bandor bana yan jî em baş bixebitiyana, dibe ku hineka vanê muaredê ku ana îro roj bi tirkarê êrîşî erdê xwe û êrîşî miletê xwe yî Sûrî dikin, belkî me bihişta wilo nekin yanî ma ne sûcek e ku yekî bêje ez Sûrî me û ez muarede me û ez dijî rejîmê me ez sîstemek demokratîk dixwazim, di rê dewletek cîran re êrîşî miletê xwe dike. Ev e yanî tiştekî tu car nayê qebûlkirin. Gerek em bandor bikin, em bihêlin ku ew zemîn ji wan re nemîne. Yanî derfeta ku vê vî vî tiştî bikin ji wan re neyê hiştin. Ji ber vê em di wê qenaetê de ne, pêvajoya pêşiya me jî li kêleka çareserkirina pirsgirêkên hundirîn di nava yanî sîstema me yê kar de, saziyê me de, kêmaniyê ku derdikevin, Te dî pir însan hene tecrîba wan tune, hinek însan hene wisa bi wê cidiyeta han nêzîk nabin, hinek însan hene valatiyên ku hene fêdê jê dibîn, ê wilo jî derdikevin. Lê esas em wek sîstemeke giştî wextê bigirin dest, pêwîstiya me heye ku em vê projeya netewa demokratîk bikin projeyekî tevayî gelên Sûriyê û tevayî Kurdan. Ana her kes divê bi berpirsyarîtî nêzîk bibe. Yanî wisa bi daxuyaniyên ku insana aciz bikin yan insana wilo berî bidin helwestên tund û şer û tiştê nakokiya zêde bike, tiştê wilo ne baş in. Tiştê wilo ti fêdê nade. Carna belkî hinek hene rastiya dibêjin. Divê filan tişt wisa ye. Lê feqet yanî ka encam çi ye? Wê encam li hevatin bê kirin ya wê şer derkeve. Ev di pêvajoyek bi vî rengî de hesas û em wilo nazik û wisa em em tev di nava rewşekê de ne ku tekoşîna hebûn û tunebûnê dikin. Di rewşa kûlo de berpirsyarîtiyek ser me teva heye ku em tev berê tişta bidin aliyê çareseriyê. Berê bidin aliyê tîfaqê, ne berê bidin aliyê nakokiyan û dibe rexne bêguman divê hebin. Divê mere şîreta jî bike, mere rexne jî bike, mere kêmaniyê ku hene bê jî bîne ziman, bes bera zimanê wê zimanekî avaker be, ne zimanekî ku tişta hîn xera bike.